Eval başavalnêje îro bîst û şeşê îlonê ye û gelek mijar hene di rojevê de ku em dixwazin serê biaxivin. Lê ez ê behsa mijarên siyasî nekim. Îro tenê dixwazim bi çend gotina, bi çend deqeya behsa hevalê me Seyid Evran bikim. Seyid Evran rojnamevanekî Kurd bû û 30 sala zêdetir rojnamevanî dikir. Ne tenê rojnamevan bû, rewşenbîr bû. Ne tenê rewşenbîr bû, şoreşger bû ji bo azadiya gelê Kurdistanê, ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê. Seyid Evran zêdetirî 30 sale tekoşîn dikir û mixabin roja bîst û didê îlonê qrîza dil derbas kir û şehîd bû, ji nava me koç kir. Roja bîst û heftê îlonê yani sibê, roja çarşemê jî ew ê Seyid werê oxurkirin, ew ê derkeve rêwîtiya xwe ya dawî. Gelek ji me endamên û xebatkarên çapemeniya azad em Seyid naz dikin, me gelek tiştê fêr kir û Seyid yek ji pêşengên çapemeniya azad bû ji ber ku di destpêka salê notî de li Stenbolê li rojnameya Özgür Gündemê Özgür Ülkeyê dest bi kar û xebata kirbû. Beriya wî jî li Edenê li zanîngeha Çukurovayê dest bi xebatên şoreşkerî kirbû û bi şehîda mezin Gurbetelî Ersûz re hevaltî kirbû. Gurbetelî Ersûz nas dikir û Seyid piştre ji ber ku li Bakur û li Tirkiyê derfetên rojnamevaniyê nemabûn, ew jî weke gelek kesan, weke bi hezaran ciwanan, weke bi hezaran şoreşkeran çûbû Çiyê û ne tenê li Çiyayê Kurdistanê, li Çiya, li bajar, li gunda Seyid 30 sale ji 30 salî zêdetir e xizmeta gelê xwe dikir û şoreşkerî dikir. Li çar aliyê Kurdistanê ma hema bêje li Rojhilat, li gelek bajaran Rojava, li Efrînê, li Helebê, li hemû bajarên din ê Rojavayê Kurdistanê, li Kobanê, li van deveran ma dîsa li Başûrê Kurdistanê, li her deverê ma li Başûr bi taybetî bajarekî gundekî ku Seyid neçûbê nema. Ji Kerkûkê, Silêmaniyê, Hewlerê, Duhok, Hetanî, Bêhdînan, Qandîl, Zap, Xakurkê, Heftanînê Seyid li vandera li her deverê ma. Dîsa li Rojhilatê Kurdistanê, li Mehabatê, Hetanî, li Îran, Tehranê Seyid li vandera jî ma gelek kes nas dikir, bi hezaran nûçe çêkir, bi hezaran reportaj çêkirin. Bi hezaran şehîda ra Seyid ma bîranînê wan nivîsand, wêneyê wan, dîmenên wan derxist. Ji bo bîranîna şehîdan pirtûkê ku hatin amadekirin Seyid wirda ket da xebat kir, gelek tişt kir. Yani tiştên ku Seyid kirî eger em bi gotinan behs bikin bi saeta pêwîst e ku mirov behs bike bi gelek wek hûn wêne de jî dibînin bi gelek şehîdên ku li Çiyayê Kurdistanê şehîd bûn bi wan re Seyid xebata çapemeniyê da meşandin û Seyid herî dawî li Rojava bû. Li Rojava mixabin ji ber tenduristiyê wî demeke dirêj e, ne baş bû. Di cara qrîza dil derbas kiribû û vê carê jî cara dawî jî roja bîst û didê îlonê dîsa qrîza dil derbas kir û mixabin ji nav me koça dawî kir. We şopandê ji xwe nûçe û şîroveyên li derbarê Seyid de hatine kirin. Hewcaneke ez vane yek û yek û dubare bikim. Min jî Seyid 15 sal berê nas kir. Yani cara ewil 2080 de rûbû hatin bahevdû. Beriya wî jî me hevdû nas dikir. Dema ku li Rûsyayê bû ji bo nûçeyê û ji bo gelek tiştan bi hev re diaxivîn. Lê 2080 Seyid li Başûr nas kir. û Seyid dema ku li Başûr, li Rojhilat, Rojava li derekê li Rojhilata navîn li Kurdistanê, li Tirkiyê dema ku bûyerek dixewimî û dema ku me dixwast em li ser vê bûyerê lêkolînekî bikin, şîroveyekî bikin, analîzek bikin, fêrî tişta bibin. Dema ku me dixwast em fehm bikin ka mesele berbikiva diçe, mesele çi ye, çi nîne. Seyid amade bû, me telefon dikir ya jî em bahevdû bûna me jê dipirsî. Bîranînên xwe behs dikir û fikrên xwe, vîzyona xwe ji me re behs dikir. Tişta bi mirov da fêrkirin. Seyid ne tenê karê rojnamevanî, karê şoreşkerî, hema bêje her karên ku di jiyanê de, di jiyana rojane de pêwîst e dikir. Hevaltiyek pir bêhesab, hevaltiyek pir kûr hebû li gel Seyid û dixwast ji însanan re, ji hevalên xwe re tim xizmet bike.
جار جار مرۆڤ یعنی ئەو jî dikir yani mirov li hemberî kedawî li hemberî hevaltiyewî mirov ji xwe fedî jî dikir. Ji ber ku Seyîd bê kompleks diçû her karî car car em ew ê rexne jî dikir Seyîd te her karî dikî karê te ev e karê te wa daha mihîmtir hene Seyîd wisa nedikir Seyîd hema bêje her karê dikir hevce bikir radû firaq dişoş xwarin çê dikir diçû erebe dajot însana dibir derekê demek dihat nivîsa xwe dinivîsan telefon dikir telefonî nedisekinin yani têkiliyek lazim bû Seyîd jê re û xizmetek lazim bûye tiştek fîzîkî lazim ve Seyîd jê re hazir bû yani nizanim me çi bêjim rastî jî ne ku şehîd bûyî û ji nav me çûye ziyod bêjim van tiştek gelek em hezaran kesên ku Seyîd naz dikin me pê re kar kirî me pê re hevaltî kirî vana dizanin şahidin vê tiştê ne pêwîstiya Seyîd ji xwe pezindayînê jî nebû. Seyîd li Çiyayê Kurdistanê dema ku gerîlatî kiribû şoreşkerî kiribû bi hezaran şoreşkeran re bi hezaran şoreşkerên ku îro şehîd bûne bi hezaran pêşengên têkoşîna azadiyê Kurdistanê re hevaltî kiribû bîranî nêvî hebûn wêne materyal hebûn her tişt kom kiribû her tişt hebû li cem Seyîd û tiştê ku li cem hebû jî ne tenê di kompîterê de di bilgisayarê de di heman demê de di mejiyê Seyîd de her tişt zindî bû her tişt zindî bû her bîranîn her kêlî di mejiyê Seyîd de zindî bûn ew hefzayê pir biqewet bû yani tiştek ji bîr nedikir. Derbarê dîrokê de, derbarê bîranîna de, derbarê hin bûyerên girîngên di van sî çil salê dawî de her tişt li ba Seyîd komkirî bû dema ku mirov tiştekî dixwast fêr bibe Seyîd yek ve yek ve behsa wê mijarê dikir têkiliyên wî pir berfireh hebûn taybet dema ku li başûr bû têkiliyên xwe bi hemû rewşenbîr hemû partî hemû hêzên siyasî re hebûn û dema ku nûçeyek tiştek lazim bûye Seyîd bi hêsanî dikaribû van tişta bike dîsa li Rojava ji destpêka şoreşê hetanî roja ku şehîd bû Seyîd li Rojava yani car car ji Rojava derbasî başûr bû lê li salan wê derê ma taybet ji li Efrînê ma li Helebê ma li Şehbayê ma li wan derê gelek nûçe amade kir yani dema hûn bikevin Googleê navê Seyîd Evran Rojava Efrîn Sûriye lêxin bi hezaran nivîs dertên bi hezaran nûçe dertên derbarê êrişê li dijî Rojava derbarê komên Çetayê Rojava derbarê berxwedana Rojava derbarê jiyana civakî çandî aborî siyasî ya Rojava de Seyîd bi hezaran meqale nivîsan nivîsan nûçe amade kir reportaj kirin hinek ji wan bi navê xwe weşand hinek ji wan jî bê navê xwe weşand û li wê derê ne tenê ku vî karî kir ji bo ku bivin rojnamevan bi sedan ciwan li cem Seyîd perwerde dîtin û ew şagirdê Seyîd em hemû jî şagirdî ne em hemû jî me jê gelek tişt fêr bûn ew şagirdên Seyîd îro li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê li derveyê Kurdistanê îro vê ala ku Seyîd ji yê beriya xwe dewr girtine û ê bibin serkeftinê ê bibin hetanî zaferê tişta ku ji destê me tê soza ku em dikarin bidin jî ev e tekoşîna ku Seyîd û bi hezaran şehîdên weke Seyîd anîne vê astê hetenê roja dawî em kesên ku niha li vê dinyayê ne em ê berdewam bikin û bigîjînin serkeftinê careka din şexsê Seyîd de hemû şehîdên azadiya Kurdistanê bi bîr tînin bejna xwe ber wan tevînin û soz didin wan ku em ê ala ku wan bilind kir danexînin ev al ew ê bigîje serkeftinê.